Niha ji bo têkiliya jin bi xweza re rastî gerek me re bêje destpêkê. Niha di destpêka di dîrokê de çawa ku desthilatdarî ser xwezayê bê pê re jî li ser jin bû. Jin û xweza wekî du tiştê ku ji hev qut nabin. Gelek girêdanê jin bi xweza re hene. Di milê pratîk jî demê em dibînin yê ku herî parastina xwezayê dike jin e. Îro di demê ku em kar dikin xwe taybet îro em di nava rêvebiriyê herêmî de ne hemû kar û xebatê me esas di em dixwazin hevsengiyekê di navbera bajarbûyînê û avahbûyînê û jin xweza de çêbikin. Ji ber ku jiyana kapitalîst rastî û avakirina bajarên mezin jiyana mirova xeniqandiye û gerek gelek krîz çêkirine. Krîzê ku bajarê nayên jiyankirin li wan. Ji bo wê jî gerek di rêvebiriyê herêmî de taybet girîngiyeke pir mezin bê dayîn ji bo ku ev hevsengî çêbibe û di xebatên şaredariya de yan jî rêvebiriyê herêmî îro de em bi projeyên jin her hewldanê me heye di zêdekirina keskayê de, di milê paqijiyê de, di milê ku avayîbûn li gorî ku jiyanekî hevseng bi xwezayê re hemû hewldan di vî milî de diçin û pêşxistinek jî dest pê kiriye îro em demê ku li kar û xebatên rêvebiriyê herêmî dinerin piştî ji 2012 de heta roja îro pir xebatê jinan pişta xwe da ku milê keskayê de, di milê xwezayê de, di milê paqijiyê de pêş bixe li ber çav e û her hewldan wilo berdewam e. Giring e gelekî ev mijar di temsîliya bûna temsîliya jin, sîstema hevserokatî û temsîliya 50 sedî jinan di nava meclisê şaredarî ew hêzdayî ku jin xwedî biryar be. Ji bo wê jî pir bandorekî mezin li biryaran dike. Demê ku em nîqaşa hundirê meclisê xwenî belediyata dikin, di bajara dikin, nêvî ji vî meclisî jin e, nerînên jin bi bandor dibin. Demê ku jin di xwezaya xwe de gelek mijaran difikire. Demê ku difikire biryarekê bide, difikire ev biryar wê ji bo jinan baş be, wê ji bo zarokan baş be, wê ji bo jiyanekî bi ewle wê baş be. Ji ber wê jî Demê ku biryar jî dide ew biryar li gorî wê fikrandina han e. Çiqas em bizanibin hevalên mêr demê ku biryarekê din bêtir bi mijarên teknîkî û avahiyê dimijûl dibin. Ji bo wê jî di sîstemê de ev hatiye parastin bi hebûna jin di sîstema hevserokadî de û bi di hebûna jin di meclisa de bi rêjeya 50 sedî hem wekî din jî niha hebûna meclisan jin cudayî ku xwe bi rêxistin kir di nava yekîtiyên şaredariya de û di nava şaredariya bi xwe de jî ew hişt ku projeyên jin bi nerîna jinan be. Yanî jin di hundirê şaredariyê de bi yê ku di nava civakê de bi rêxistinê jin re kom dibin bi xwe proje xwe diyar dikin. Dema bi xwe proje xwe diyar dikin di wê wê vîn li cem wan çêdibe ku projeyê xwe ji bona xwezayê pêş bixin, ji bona xweşikbûna bajarê xwe li pêş bixin û him jî di meclisên ekolojî yê ku ava bûne di kantona de temsîliya temsîliya şaredariyan tê de herî rêvebiriyê herêmî wekî rêvebiriyê herêmî bi jin em temsîliya xwe di wê derê dibînin ji ber wê jî em dibin ku ciyekî bandor bike di biryarên de ku li gorî parastina xwezayê be. Me de taybet di rêxistinê jin de demê ku Komîteya Ekolojî heye, komîteyekî serbixwe ji bo jin kar dike û di nava wê de jî Platforma Jinê ya Ekolojî ya ku hemû jinê di nava saziya de kom dike ji bo ku bi xwe pêşniyarê xwe û nerînê xwe li ser projeyên giştî jî bide. Fevaya dihêle ku nerînekî jin çêbibe di milê biryardayînê ji bo mijarên ekolojî. Di bin sîwana Rêveberiya Xweser de feraseteke çawa ya Rêveberiya Xwecihî heye? Di rastî Rêveberiya Xweser ji demê destpêkê de niha şaredarî wekî saziyekî saziyên yekemîn bû yê ku hatin em bêjin aktîvkirin. Heta demê em dibêjin em dibêjin berî ragihandina Rêveberiya Xweser şaredarî jî çêbû. Di di em bêjin mefhûmê Rêveberiya Xweserî heyî esas şaredarî ye. Yanî Rêveberiya Xweser tê wateya şaredariyê. Ji bo wê jî bi qanûna ku derket 2024 qanûna reqem 4 de Rêveberiya Xweser erkekî pir berfireh da da rêveberiyên herêmî. Ji ber ku di qenaeta me de ku xwediyên wî bajarî yê ku li wir jiyan dikin ew bêtir dizanin çareseriya pirsgirêka xwe û ew bêtir dizanin. pêwistî wan bi çi heye. Ji ber wê jî çiqas erkê wan fireh be ew qas kar û xebatê ku wê li wir bibe wê kar û xebatekî ji bo wê civakê be. Ji em di waqe jî divê dibînin hemû şaredarî di hundirê qanûnê de hatî nivîsandin ku mecbûrî ye ku projeyê xwe dema diyar bikin civînan bi hemû kesan re çêbike, bi komîna, bi meclisa, bi rêxistina re bi çêbike, bi wan biryarê bide û selahiyat hatî dayîn ji bo rêvebiriyên herêmî ku biryaran projeyê xwe ew bi xwe bidin. Rêvebiriya xweser tenê dibîne cihê ku alîkar be ji bo pêşkêşkirina butçeyekê ji bo alîkariya rêvebiriyê herêmî ku da karibûn karê xwe baştir bikin. Ev ê hişt roja îro de em bibînin rol û rol û misyonan rêvebiriyê herêmî di bajara de pir pêş ketiye û rastî jî xizmetekî êdî bêtir nêzî civakê pêşkêş dikin. Ez dixwazim bêjim em di taybet demê ku em di rêvebiriyê herêmî de kar dikin, karên ku çaredariyar bibe gelek gel beşdarî wê bibe û gelek perçeyekî jê be. Heger em alîkariya gel û nerîna wî di projeya xwe de negirin û ne beşdar bin, em çi qasî bixebetin jî em nikarin serkeftî bin û em nikarin li gorî hacetên wî bajarî tev bigerin. Ji bo wê jî esas ji me re ku ew avakirina baweriyekê di nava rêvebiriyên herêmî û gelên wê herêmê de hebe û gel gerek xwe bibîne ku ew perçekî şaredariyê ye û ew ê ku şaredariyê birêve dibe yê ku şaredariyê de tenê biryarên gel pêk tîne.